Aha, aha. Baş e. Bakur Ocalan wê qedera wî çarenivîsa wî çi be Alan? Abdullah Ocalan. Birêz Abdullah Bêjim wê derkevê. Wê derkevê. Wê ji zindanê derkevê? Wê kengî derkeve Alan? Ew mucerred tewaqua. Tewaqua. Nizam nêzîk ez bînim derdikevê. Tewaqua ez bînim derdikevê. Aha. Selahedîn Demirtaş? Ew jî derdikevê. Aha. Ocalan derkeve wê çi bike? Siyasetê bike, serokê partiya xwe be, partiyake ava bike? Siyasetê nake, wê li mal rûnê û mumkin e reculekî siyasî bê li malê. Ez wilo dibînim yanî ke tewequê min. Alan, wê pkk çekan deyne, sîlehan deyne? Naa. Pkk sîlehan danayne? Naa. Tu çawa van tiştan zanî? Ez alim tewequat im. Çawa tewequa dikî? Ez ne recul siyasî me. Baş e ez min Ez tewe ez alim tewequat im. Temam ez hişkî ji te re bêjim belkî alem nizanê. Siqûta Esad û ixtiyala Nasrallah û Smaîl Heniyê û Lona Şibil û herba Iraq û Bexdadê û herba Îranê hemû min gotiye teban. Te zanî çawa? Welakin ez bînim pkk nadeynê. Ez ne recul siyasê me, ez alim tewequat im bes ew temam. Ê baş e pkk çekan da neyne wê çi bike? Wê çi bibe? Wê her wiha bimîne? Ev bû ev ez bûm halo recul siyasî, tehlîl siyasî. Baş, baş e mesela nêzîkî meselê siyasetê. Ah, çekan danayne ev gelekî. Lê ji min re zanî îcarê îcarê were were meraqa xwe ji te re bêjim. Tu çawa van tiştana teweqa dikî? Ev tiştekî weke zêdeyî taqeta belkî min û te bê. Tamam? Tiştekî mezin e serê min de, tamam? Aha. Te kengî dest pê kir? Tu kengî pê hesiyayî ku tu dikarî pêşbîniyê bikî? Pêşî berî ku çê bibe bibînî? Bi 2018 min zanî ez xurt im. Aha. Berî wê tu bi tiştekî nedihesiyayî? Ez hisiyam bes ez ne ez min enî şex min ji xelka re digot çê dibû bes ez ne sosyal medya bûm û ne qenewat bûm tamam. A niha te her roj li li televîzyonan î û xelk li te gudarî dike. Ez ne haliyen herê zilamê derece yek im yanî teqrîben min dibêje tewaquatê te di weten erebî de ew Alam Mistefa ye. Xelkê Dêrika Hemko. Xelkê Dêrika Hemko. Ji malbata te kesek van tewaquatan dike Alan? Carê hebûn mamê min û hebûn carê fincan dixwendin. Te zanî çawa bes hemû rûniştin malê piştî ez derketim. Baş e xerîb e yanî. Meselen ev tiştê ku tu teweqew dikî û rast derdikeve xeterê li ser heyata te jiyana te çê nake? Xeter heye ser heyata min bes welakin ez însanekî piçkî dûrî alemê me. Heyata min piçkî xamid e ez ne sosyal medya me tu kes nizane li ku derê me û alem min re dimeşin hene yanî dost û bira hene min re dimeşin. Baş e meselen tiştekî din ez vê bêjim. Di navbera di navbera karê ku tu dikî û yanî ev teweqatê ku tu dikî sihr û tiştê wisa de ew hene meselen tu fîncana dixwînî sihran çê dikî? Tamam. Şeklê şeklê sahre yani ez gelek herê insaneke murîh im her kes hijm dike. Ha? Her demî însanî dibîne sihr û şewazê dikin rihê wa hene û tizbehin û ez insanekî modêl im. Min quweteke îlahî heye û bes. Û sirrê min di min de ye. Ku dinya alem hemû jê bigerin nikarin wî sirrî ji min derxin. Ew bizanibin qeweta min ji ku derê ye. Û bes. Tu bi xwe li ser xwe jî tewequatan çê dikî? Li ser xwe, şexsê xwe. Carna eh. Eh. Aha. Tewequatê ku tu ji bo xwe çê dikî rast derdikevin? Hemû jî rast derketine. Min televîzyonê de 2024ê gotine, 25ê çêbûn. Aha. Niha Alan êdî te ewqas tişt gotin êdî ez newêrim behsa xwe bikim bibêjim te ji bo min çi tewequh dikî, çi pêşbîniyê dikî. Tewequatek gelek tewequatek gelek baş in. Bi rastî ji bo min yanî wedayê min baş e. Sihet jî baş e, sihet jî baş e û wedayê te şugul jî baş e. Rast e siheta min baş e. Bes tu dilrehmî gelek, muşkila te ev e. Dilbirehm e. Dilrehmî gelek. Dilbirehm im. Gelek. Gelek. Ziyad weke ereb dijin ziyad e. Tu gelek dilrehmî. Em hemû dilrehm in em kurd bes te tu bêhtir. Sê tiştê ku te ji bo min gotin ez ji bo xwe rast dibînim. Bi rastî jî ew ame. Siheta. Siheta te baş e. Siheta min baş e, nexweşiyê min tune ne. Gelek ser siheta xwe tirsê. Dilbirehm im û karê ji karê xwe jî hez dikim, karê min baş e ne? Karê min baş dibînî. Karê te gelek baş e. Baş e. Tişteka dî jî ji te re bêjim. Heta ku karekî dî jî ji te re werê tu de ji wî karî bernadê. Dev ji Rûdawê bernadê ku ku gelek ji te re esarê baş werin, opşêna jî werin tu dev ji Rûdawê bernadê ku dinya xirabê heta ku qenat sekinî tu dev ji we berdê. Mudîrê Rûdawê, Mudîrê Rûdawê kak Ako Mihemed niha vê gotina te dibîsê. Baş bû ev. Kerem ke. Îran wê çi lê were? Min got ez behsa zêde derba siyasetê nebim lê Îran faktekî gelekî girîng e. Ne ne bes ew tewequata şerê Îran û Îsraîlê wê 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 gelek pê bikevê niha bes wê dom bibê. Yanî wê ser Îranê gelek xurt heye. Wê dîsa şer di navbera Îsraîl û Îranê de derkeve? Bes şerekî xurt û ez hişkî ji te re bêjim yanî Xamînayî xar ji silta. Aha, Xamenayî li derveyî siltê dimîne. Alan gelekî spas. Dî ne tenê medya yekemîn medyaya Kurdî derdikevî, medyaya Erebî pir behsa te dike. Min dît tu dibî mîvanê wan. Ez herê qenatê Erebiyê gelek derdikevim. Dibînim, dibînim. Dî reqem yekî te Leyla Abdullatîf derbas kir. Em derbas kiriye haliyen. Niha meselem tu muşahede û tewequatê baş mêzêrê ne ez haliyen sef yekim e. Em ê êdî pêş de bibînin ev tewequatê te pêşbiniyên te wê çiqas sedî çiqas wê. Wê çêbin û tê bêjî alan çêbû. Baş e. Û nîzîk. De gelekî spas mala te ava. Tu li gel min bûyî. Alan Mistefa pêşbîn ez bêjim. Astrolog. Mala te ava û zor zor spas tu her hebî. Kêfxweş bûm tu mîvanê bûyî. Sax bê gelek. Serçavê. Gelek spas. Serçava Xwedê bi te re.